Ji bernameyeka din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş temaşevanên hêja. Me vê hefteyê wek ekîba Dengê Civakê berê xwe da zozan û deştên li Çewlikê û li Mûşê. Em hatin Kanîreşê û Gumgumê. Li Kanîreşê pênc gundan ku ev gundê li pişt min gundê Qerqe Bazarî bi qasî Kanîreşê heye ku bi hezaran nifûsa wê heye, bi sedan malê wê heye û çar gundên din dixin ber projeya enerjiya santralên jeotermal ango JES'ê. Tê xwestin ku li vî gundî 18 projeyên JES'ê werin bicîkirin, bixin fealiyetê û av û ax û warê gundiyan dê ji ber vê talan bibe. Her wiha li 17 gundên bi ser navçeya Gimgimê ya Mûşêva jî dixwazin projeyê heman projeyê li wê derê jî bixin fealiyetê û gundiyan ji cî û warên wan bikin da ku êdî sewalkarî, heywankarî, karê cotkariyê li vê derê nemîne û gundî ji ser av û axa xwe koç bikin. Lê li van gundan bi hezaran welatî li ber vê projeyê radibe û destûr nade ku ev proje bikeve fealiyetê, were çêkirin. Me bernama xwe li vî gundê Qerqebazarê da destpêkirin, em ê ji vî gundî jî biçin ciyê çalakiya gundiyên Gimgimê ku bi rojan e, bi hefteyan e li ser piyan e û li dijî vê projeyê li ber xwe didin. Em ê li fikr û ramanên wan guhdar bikin ka derheqê vê projeya ku wê talanê bi xwe re bîne çi difikirin gundî. Bernama me dest pê dike. Projeya enerjiya santrala jeotermalê ku em jê re bi kurtayî dibên JES, bi taybetî dora 18 19 projeya jî li ser gundê we tê xwestin ku were çêkirin. Lê gundiya piştî ku vê qerarê bihîst li ber rabûn û divên em qebûl nakin. Tu jî wek aktîvîstekî gund ku tu bi mesela vê projeyê ve mijûl î, hûn çi dixwazin bêjin? Ev proje çawa qerara wê hat girtin? Ji gundiyan pirsîn, ji we pirsîn? Çima projeyeke wisa tê xwestin li ser gundê we were çêkirin? Wa proje qet ji me gundiyan nepirsîn. Em war pê hesiyan kî wa tiştekî ha çêbiyê, îhala wî çêbiyê, her tiştî wî çêbiyê. Gundî ket farqê, em ket farqê, me jî dest pê kir, hiqûqî sureca xwe dest pê kir. Em gundî ji giş bûn yek. Me yürüyüş kir, mîtîng kir, me basina açıklamasê xwe kir, em vî tiştê jî naxwazin. Em vî tiştê bixwaze eger çê bise jî em gere welatê xwe ter bike herin. Em koçber bibin yanî ji ber vî tiştê. Ji bo wî em Tew naxwazin em ê heta kî damlekî xwina me jî bimîne em ê micadala xwe bidin vê dera de. Çima projeyeke wisa tê xwestin ku li vê gundê were çêkirin? Zerar û xesara vê projeyê çi ye ji bo we? Wê çi zirarê bide we, axa we? Zerara wîna en mezin deprem çêbibe. Ew ê van sontajana lê keve zerara wîna en mezin ser fay hatiyê depremê zêde çêbibe. Zerara wîna dudiya jî ew ê bîtkî, heywanê me giş Ew bibe. Biqede yanî. Ji bo wî tişta en mezin ji bo me soruna en mezin deprem e. Ana milet belkî çevre farqê de nine siv gundê me farqê de yî destegê jî nade me çevra me ama em heta kî sona ewka xwe jî em ê ewk bidin ji bo wî en zerara mezin ji me re deprem e vira. Milet farqê de bikî en zerara mezin deprem e. Tabî hûn dibêjin heke ku ev proje bikeve fealiyetê Hûn ê ji dev ji ax û av û gundê xwe berdin. Ê welle wîça bike fealiyetê em mecbûr in em. Wer nebe em ê giş talan bibin vira. Yani wîça em heywan jî xwedî nekin vî welatî em vira giş birçiya dimirin. Debara gund ser çi îdara gund ser çi? Heywancilix Heywancilix. Debara gund ser heywancilixî. Wek dinê tiştekî tune yani ser heywancilix. Tu ê ji bi gund bi xwe dîtî yani tu ana dora 70 80 hezar heywan gundê me de yî. Yani her tiştê me ser heywancilixê. Gêçima me ser heywancilixê. Ji bo wî em mecbûr ber xwe didin yani. Noqteyên van proje diyar kirine ama dest pê nekirine. E, noqte gi belî kirine 18 hev in. Jê heft heşt hev tapû day. Wek dinê ji mer'ê day. Giş belî kirî le hînê dest pê nekirî. Yani. Destpêkirina wan jî aha bû em em qarçû derketin. Hiqûqî Sûriye ji bivê jî wekî din milet gel gir rabû ser niga ji bo wî ana helê hezir hîna tişt tune. Kî vê projeyê çêdike? Kîjan şirket e, kîjan baqan, wezaret destekê dide vê? Va proje Îknîs Amerîka şirketî ye. Ew kê jî mîsal bi tun qurumê Bîngolê jî onay dayê. Qurumê dewletê. Qurumê dewletê. Qurumê dewletê jî her tiştî onay dayê. Ji bo wî me îmzayî ji tov kir ki da quruma giştî me şand heta meclîsê jî îmzayê xwe. Dora 3000 îmza me tov kir şand. Û em ji qarçûnê yan em naxwazin çêbin. Gundî tev yek in di vir de hemfikir in. Em gundî hemfikir in, giş yek in. Qerxe, bazar, olanî em giş yek in. Giş Tabî bî tabî îmam yanî giş yek tek qelem e. Xelkê wê dervayê gund çi dibêjin? Destekê din be. Giş destekçî me. Yanî em welatê xwe cî nayîlin. Ez dixwazim bi tund çevre ji me re bibe destek em vî tiştê naxwazin. Xelkê Qerxe Bazarê cani gönülden xwe dayî berz em dixwazin li çevre ji giş were hêla me Bîngol jî çiqa duyarlî însan hey em dixwazin giş were hêla me em vî tiştê naxwazin yanî em vira sewa çi bike weka Amerîkayê şirketê Amerîkayê bike vî bi ewka xwe malê xwe talan bike erdê xwe talan bike ji bo Amerîkayê qezenca şirketê em ji bo wî em dixwazin yanî dinya gir re bi ser nika ji bo me. Em wî tiştê dixwazin. Li vê derê pênc şeş gund li Kanî Reşê û li Gimgimê jî 17 gund nêzî 20 gundî xistine ber vê projeya jeotermalê, JES'ê. Tu çi dixwazî ji bo vê projeyê bêjî? Yanî wekî we gotin rast e ji bona vê proja ne ku ji bona gel e. Ve ji bona şexsî ye. Mefeet e. Di nava vê de ê li pêş pê mefeetê herî heye. Îcar Amerîka îro bîne were bike vî welatî se tu keskî vê firsetê nadin Amerîkayê. Çima nade Amerîka? Çimkî vî welatî de me bi sedhezara sal xûn di vî welatî de hatiye rijandin. Ji bona axa me, ji bona welatê me, ji bona em bibê geleceka zarokên me û birayên me bi hezara di vî welatî de bi xûn hatin. Ev bira giş goristanê bav û kalên me ne û goristanê zarê me ne. Yanî zarokên me li vî welatî xwîna xwe ji bona welatê xwe, ji bona topraxê xwe, ji bona erdê xwe dayî. Îja gerek em jî wan bişopînin. Biparêzin li xwedî derkeve li welatê xwe, li en az li goristanê xwe. Goristanê xwe, goristanê zarê xwe. Û ji wê belê em vê termosantralê kesinlikle naxwazin. Yanî şartê wan çi dibe bira bibe. Dixwaze bira Amerîka were, dixwaze bira Tirkiye were, dixwaze her hangî ülkeyekî farq nake ey dest li pêş vê tiştê se em çi tê bira were. Ey per per me bikuje. Zaten îro me nekuştî 101 sal me dikujin. Bira ji vê saetê şûnda jî me bikujin. Gava kuştina bi şeref hebe ji bona erd û topraxê xwe em ji wê tiştê re razî ye. Me dest navte erd û topraxê kesî. Û min nedît tu keskî bi bi wekî vana bikeve erd û topraxê gundê me. Ez diskirîm li qarşî wan. Va gundî jî wiya baş dizane kî min va tişta han yasa dişin ne. Yasal olarak. Min hakê xwe salmiş dikir li pê wî bava gava bava yasa dişin de herkes karê bi kurdî dibêje. Herkes lay bavê xwe bû. Pekî ji we pirsîn vê projeyê? Na. Ji muxtariyan min de jî nepirsî. Dora sê salayê min muxtarî terikandî. Wê çend muxtar bûm jî min got ya wekî min got tişkî aha tune bû. Li pê wî muxtarê me dinê heval görev girt zivistankî bû. Ekîbê xwe şandibûnê got vaya ji bona depremê jî. Di bin navê depremê de. Binê navê depremê de va tişta şopandin jî. Çêkirin. Carkî du caran min got va ka zivistan ne karê debre şey depremî. Di binê viya de tişt dime. Dolap çêkirin. Evet, binê viya de tişt dolap pê yani û tişt dimeşe viya jî özellikle me hevalê muxtara got ji gundiyara got me hişar kirin. Li pê viya bikevin. Muxtar li pê viya neçû. Pirsa xwe nekir û zarê gund jî du sê heft da kereka xwe û deprem. Di sala 1096 de di vê hetanî îro bi hezara dorim deprem li vê bêrgê çêbûye. Yedî su fay heti Qerxe Bazarê. Bak ji yedî suyê Qerxe Bazar Baxlî Gimgimê. Em bi tirkî dibêje alabalık, bi kurdî jî mengel em cê re dibêje. Ara me wan de golbarî heye, golbarî. Fay hatê de eyn orta golbarî de derbas bi golekî pir mezin e. Eger vê gava de fay hatê de orta golê de biteq, eyva gunda giş birê avê de bimîne. Ji wê berê serî em bibêjin şêstî wî em ji bona depremê dibê, em serî çilî wî ji bona gelecega xwe nayêlin vê tiştê. Em ji bona vê çimkî erd û topraxên me sala 1004 de bav û kalê me di vî welatî de şer kir. Xwîna xwe re jandin. Va erd û topraxa ji gelecega zarê xwe re, ji gelecega tornê xwe re hazir hazir kirin. Em îro hatî li ser hazir loqmayê sekinîne. Eger gava bav û kalê me ji me re va tişta jî re hiştê se îro bi şûna te jî em ê lê sahîb derbikevin. Ji wê berê Ew spasiya xwe ji we re dixwazim. Va welatê nekî bûyê xwedî. Kurd ne kurdê berê jî û ka şartê wî çi dibe bira bibiş. Dixwazin çi dikin bira bikin. Em min berê jî gundiyê xwe re got li ser navê siyasetê ez nabêm. Ez li ser navê welatê xwe dibêjim. Ez jî ewletkî vî gundî, ferdkî ji vî gundî me. Bi deh kesa min di vî welatê de xwîn ricandî. Bav û kalê min xwîn ricandî, ez li xwîna wan yeka sahîb derkevim, ji wan re spasiya xwe dixwazim. Malî ava. Ev ev xorteke li ser hespa xwe ye û li vî gundî gelek hesp jî hene. Ji Zozana tê ez barim ji xwe ev gund Zozan e. Ka tu ji ku têyî? Avê ez ji nav pez tê me. Ku jes çê bibe wê pezê we bimîne? Na avê pez namîne giştê min re têlef dibe. Tu çi dixwazî ji bo vê projeyê bêjî? Avê ji jeotermalê vira çênekin avê. Bira çê nekin avê heywan re zararlî me re zararlî ye bira çê nekin avê. Hespa te li merivan naxe ne? Na avê li me re naxe. Baş e. Hespa te ku çê bibe tu wê zerarê bibînî hespa te jî wê zerarê bibînî. Ê îşte avê em ji bo wî ewkê naxwazinê. Tu ji qerqe bazarê hez dikî? Pir hez dikim avê. Welatê me ye avê. Wekî din çi dixwazî bêjî? Wela avê tişt hene. Baş. Oxir beşdar a. Oxir bavê. Serçavan. Kerem ke. Avê hûn davê kîjan haberê? Ka tu çi dixwazî bêjî? Eva li gundê we jeotermalê cê dikin. Projeya wê heye. Hê çê nekirine tu çi dixwazî bêjî? Lê avê gere çê nebe. Zerarlî ye. Ê wele avê. Wele nabe. Ê wele avê. Avê ez jor têm. Ey avê. Ey avê me çû hevda pêz mêz. Em jorê te avê. Ey Dest xweş. Were em her pîrê ji pirsin. Pîrê zane xeber de. Ey avê zane. Pîrê. Merhaba ji te re. Çawa yî baş î? Tu ji Qerqe Bazarê yî? Niha dibêjin ku li gundê we projeya JES'ê çêdikin, jeotermalê, ava enerjiyê çêdikin. Çima vê projeyê li gundê we çêdikin? Ê wele biroye nizanim. Em naxwazin, em naxwazin. Em gundê xwe nadin, gundê bav û kalê me ye, ê zav û zêçê me ye, em gundê xwe nadin biro. Em nadin, em gundê xwe nadin xelkê. Em gundê xwe nadin biro. Wê çi wê çi zerarê bide we ev proje? Ê wele ez hî da proja zerarê dihan nezanim çi ye. Em gundê xwe nadin, em gundê xwe nadin biro. Em gundê xwe nadin kesî. Em erd û topraxê xwe nadin kesî. Em nadin birê me, em nadin ê. Tu li vî gundî çêbûyî li vir mezin. Vî gundî mezin bû me bav û kalê me mezin bûye. Em zav û zêj me tê de xwedî kiriye. Me tê de mal xwedî kiriye. Em erdê xwe nadin xelkî. Ha. Em jî nadin. Xelk şirket ta ji ku tên li gundê we projeya çêdikin. Ê wele ev gundê nizam da ji ku re hatî ji ku hatî çêdibe. Em gundê xwe nadin. Em yê kes gundî xwe nade. Em giş vê dere tov de em gundê xwe nadin xelkî. Dibêjin ku ev proje çêve wê zozanê we here, heywanê we here, wê mêrgê we herin. Em nadin. Heta werin ser hemdê me, heta werin var qefetiya me em gundê xwe nadin kesî. Em nadin birê me. Erdê bav û kalê me ye, ê zav û zêçê me ye, me mal xwedî kirî, me zav û zêç tê de xwedî kirî. Em erdê bav û kalê xwe nadin xelkê. Hûn ê ku de herin ku çê bikin? Ê wele em nezanin lê cî dê werin lê em sitarê em ê bimirin em li erdê xwe de bimirinê. Em li erdê xwe nadin xelkê em erdê xwe têr nakinê. Ha. Baş e dayika min dest xweş malî ava. Xwedê ji te razî be, wê re ji xir be, Xwedê têbişî wê be. Temaşevanên hêja em hatin cihê çalakiya ku kom vedane. Xelkê gundên Gimgimê li dijî vê projeya jeotermalê ango JES'ê em hatin cihê çalakiyê bi xwe, çalakî jî bi hefteyan e berdewam dike. Li vê derê bi şev û roj nobet tê girtin da ku ev proje li ser av û axa wan nê çêkirin. Niha yek ji çalakvanên li vê derê ji van gundan li cem me ye. Merheba. Merheba û xêratine ser çawa ratine. Gelek spas. Projeyek tê çêkirin, dixwazin çêkin, navê wê heye hêja nehatiye çêkirin, jeotermal e, dibe heke ku ev proje were çêkirin wê talanê li vê derê erdnîgariyê li vê erdê pêk bîne. Çend roj e hûn çalakiyê dikin, hûn ji bo çi çalakiyê dikin, hinek armanca çalakiya xwe ji me re bêjin. Welleh hûn xêr hatine berê ser çavê me re hatine. Niha 31 rojê me vira ne me kon danîne vira. Ê çixa sûrmîşke ew ê çixa berdewam ke em ê disa vir bin. Em naxwazin yanî Vî coğrafyayê em bernadin. Çi dibe bibe em naxwazin Îngilîz bikeve vira. Yanî şeş meh salekî çixa berdewam ke em ê li vir bin. Em benda welatê xwe bin, em benda hewayê xwe bin, em benda vî coğrafyayê bin. Em ji vira wazgeç nabin. Tu care jî em wazgeç nabin. Çi dibe bila bi ey me bigirin jî, ey me ça bikin jî em ji konê xwe dernayên. Em zanin erê wana jî Wana jî dilê wan heye me ji vir re derxin, em dernakevin. Nav vî welatî de ne gundekî, şanzdeh gund e. Îja şanzdeh gund jî feqîr in, li metropola ê neyê îdarekirin. Welatê me vir e. Em ji Gimgimê dernakevin. Em nayêlin, em nayêlin. Em îgîsê ji erdê xwe naxwazin. Varto ya me ye. Çima dixwazin vê projeyê bi taybetî li vê derê çêkin xisûsî? Dibê ava germ, ne ava germ e. Ew ê bi pey madena bikevin. Ne cikî ye, deh cî bû. Neh cî îptal kirin, sirî wan derbas bû yanî wextê wan derbas bû. Ma cîkî viran ma en fîrma Ignis dibêjin. Ewan xwîna xwe ro kiriye, me ji xwîna xwe ro kiriye. Ewana dibên em dikolin, em naylin. Em ji be em naylin bikolin. Gava bikolin gere em evre çelkin bikujin paşê bikolin. Em erdê xwe bernadin. Süreca hiqûqî ez dixwazim tu vebêjî dewam dike. Meha Qasimê, meha Qasimê, on birinci ay Qasimê berdewam dike sözleşmeyan heta wê derê ye. Çadirê me jî heta wê derê em çadirê xwe jî dayîne em çadira konê xwe ranakin. Wele em ê beklekin. Sûnyayê çi xêr be, dawiyayê çi xêr be, ça dibe Em benda wan in, bila ew ji benda me bin. Em ji welatê xwe dernakin. Belê. Xelkê Gimgimê, xelkê herêmê çi dibêje, xelkê vê deverê? Xelkê Gimgimê naxwaze. Qey yek yanî ji heft salî ji heta heftê salî qey kes naxwaze. Yanî tu cara dibê em bernadin erdê xwe. Te gava dinê dîsa me ji we re got cî me tune em herin. Yanî cî em bisekinin, cî em tê de star bin tune. Vira ye, erdê me ye, welatê me ye. Te dibê Erdê bav û kala nayê berdan. Em erd û bavê kalê xwe yanî emanetê wan em bernadin. Niha em ji Qerqe Bazarê hatin cem we. Li Qerqe Bazarê her kes ji biçûkan heta mezinan dibêje em serê xwe bidin, xwîna xwe bidin, canê xwe bidin jî lê em dev ji war û av û axa xwe gundê xwe bernadin. Wele em ji sane. Gimgim jî, gimgim jî hê ji wan wêdatir in. Vî projeyê ça derket berê gimgim nik pêş davêt. Em bûn pêşvanê wan. Dîsa jî em dibêjin em erdê xwe bernadin. Ji kanî re jî vira jî em birayî hev in jî em dîsa em xûne hev in. Em bi hev re ne jî. Her du welat jî birê hev in. Qarlova, kanî reş û vira eynî jî gim gim. Ewana çar gotin e ji piçûk heta mezinê wan ew naxwazin em jî naxwazin. Ez dixwazim vê jî bipirsim, wextê ku vê projeyê dan destpêkirin, em bêjin xistin xwestin projeyê bixin fealiyetê, li serê xebitîn, qet ji gund ji van 16 gundan pirsîn? Qe kesî nepirsîn. Ya kesî nezanî çi ye. Yanî hin niha jî kes nizane çi ye pir. Hin ne elmî ne. Yanê zerara wî çi ye, kara wî çi ye. Ji însanan re kar dibêjin. Hema alî kariya wî dibêjin. Alî zerarî nabêjin. Ka em vî doxayê nabînin. Van zozan, van çiçegan em nabînin. Em qe hat carê hat bê derdorê xwe binêrin. Qe cîkî, qe coğrafyayekî hat tune yanî vî xweşiyê nabînî. Ewana vî xweşiyê ji deştê me bûne. Dibê em vê bigirin. Em nadin. Em nadin serê me yê here jî em nadin. Derd bê me. Me bixin hebs û zîndana jî em ser axa xwe ne. Temaşevanên hêja em hatine van gundên ku dixwazin projeya enerjiya santralê jeotermal ango JESan lê çêbikin û av û ax û erdê gundiyan tune bikin. Bi taybetî ji mehekî zêdetir e ku li gundên Gimgimê bi taybetî gundên Elewiyan yên li devera Gimgimê 16 gundan xistine ber vê projeyê lê gundî bi israr, bi çalakî û bi nobeta konvedanê li dijî vê projeyê derdikevin. Niha jî yek ji van çalakvan yek ji çalakvanên ku xwedî li axa xwe dertê li cem me ye em ê jê bipirsin. Ez ê bi kurmancî jê bipirsim ew ê jî bi zimanê me yê kirmanckî, zaravayê kirmanckî ango zazakî bibersivîne. Merheba ji we re, dema we xweş be. Merheba, çima ser, serî ser, û çima xêr ame, çima ser ame. Zor spas. Dixwazin şirketên biyanî ên yabancî dixwazin werin li vê derê jeotermalê bi cî bikin, projeya çêkin û erdê we, darê we, deviyê we, gundê we, pezê we wêran bibe, talan bibe. Hûn çi dixwazin bêjin? Çima we çalakî daye destpêkirin? Ma newazênime, ma ta nobetê cênime, ma jeotermal newazênime. Ma serê xwe danime, jeotermal newazênime. Doğa güzeliyê ma şono, çêrê ma şono, awa ma şona, her çiyê ma zehirlemiş beno, ma niwazênime. O kadar yani. Kî vê projeyê dixwaze çêbike? Bi desteka kê ev proje çêdibe? Destekî ma halk olarak halkê Vartoyê ma niwazênime yani niwazênime. Amerika tabi yena kuna ci ma niverdanime. Çima bi taybetî wisa em bêjin li gundên Gimgimê 16 gundên Gimgimê xistine ber vê projeyê çima xisûsî van gundan bijartine? Wellahî no nêzano 2023 de bir ara ameyna ita fay hattı ölçmüş kerdi vatı deprem hayatı ma incelemiş kenime. Fay hattı koti ra şono. Halbuki çüderin çin bi. Milet ikna kerdini vatini fay hattı ma cêrên mi fay hattı doz kenime. Koti ra şono. Milet milet hini ikna kerdini. Are çüderin çin biyo demek ki seba ne maden ra seba ne çi ra Amerika plan proje xo kerdo, doz kerdo. Aye ra jî ma qarşî me ma nêverdanîme. Hûn ê çi bikin ji niha şûma li dijî vê projeyê, vê proja talankerî a kambaxî hûn ê çi bikin li dijî vê projeyê, li hemberî vê projeyê hûn ê çi bikin? Ya em çi bikin me xwe ra nobeta xwe cênime, ma xwe rê yani top pênime, nêverdanîme, ma xwe danîme kiştene nêverdanîme topraxa xwe êk bikime, ziyan bikirêne. Ma xwe kişênime yani ma xwe danime kiştene ma nêverdanîme. Vato ke na Jeotermal kötü ayta dawa nê memleketi mirena. Dawa Vartoy mirena. Millet zafêri kuri göç keno açax. Hayvancılık mireno, çiftçi mireno, çi nimaneno. Beno zö çöl ayta. Hawa. Zor spas. Çimane mi ser, serê mi ser. Temaşevanên hêja niha em li gundê Tatanê. Gundê Tatan wê yek ji gundê Qizilbaş e ango gundên civaka Elewî ye. Li vê gundê jî proje tê çêkirin, naxwazin ku ev proje were çêkirin. Em hatin meydana gund, gundî li me civiyane, li vê derê bêhtir xelkê me bi zaravayê me yê kirmanckî, zazakî daxive. Niha hevaleka jin cem me ye, ta ji Îzmîrê hatiye vê derê, em ê jê bipirsin. Hûn çima jeotermal, projeya jeotermal naxwazin? Naxwazin çunkî yaşantiyê me vira ye. Zarê me viran mezin bi, miriyê me henin, ondan sonra araziyê me henin. Av av yaşantiyê ye, av sağlık e, av her tişt e. Av nebe, av eke bozulmuş be sağlıkê gişta terre. E yaşantiyê me vira xirab dibe. Em çima gerek bixwazin? Em nixwazin qusur di mezin neke, bira goh bide ser me, em heta mirinê ji van in, em heta mirina xwe jî em naxwazin qarşî wan in. Qarşî kî ne? Qarşî kî ke digire. Ew şirket. Ew şirketa. Ema ev şirketa jî ew ke. Fırsat dide şirketa. Kî ye ew ew ê ku firsatê dide şirketê? Hikûmetê me kî ye? Hikûmeta Tirkiyê. Çi pirsin? Kî ke ew kiriye ji wana her ziqim be hem ji dewletê piyayeke dewletê mîna me nakin hem wana hem ji vira gunda da. Îndî ege muxtar in, îndî ege cîran in, îndî ege dost in, ege duşmin in, belay wana bidin înşallah. Ez dixwazim vê bipirsim niha deşteka fireh li vir e, zozanên we li vir e, çiyayê we li vir e, dar û berê we li vir ane. Dixwazin hemû tune bikin. Çima tune bikin vê axa xweş, vê vê coğrafya xweş? Çima ê heta niha çima Varto aqilê wana de tune bû? He? Çima wa roya tengê nedihat Varto pirs nedikir hikûmet? Çima îro firsat mêze dike ke gişt xilas bûne, gişt yaşlı manin, gişt göç bûne, ondan sonra dest avit vira. Em tên viran. Em narin cikî. Em çiqa dûr bin em viran in. Nîngê me wê derê, nîngêkî me wê vira ye. Naxwazin. Heta mirin em viran in. Yani wa qesa. Em bikujin, em bimirin jî em nadin. Aqilê wana dibire. Şeş meh ji wê derê. Ama îro şunda boyê xatirê wana jî ez viran im. Narim Îzmîr. Tamam birê min. Ji vana jî ew kin yani ew jî destek bidin. Hev qisekirin nabe, çêkirin dibe. Öyle qisekirin, qisekirin, terin bîra dikin. Yazılı önemli, yazılı. Baş e, silav û rêz. Teşekkür dikim. Xwedê îşê xwe rast bînin, cesaretli bînin. Ava topraqe ye, jin. Ana, ana topraq jin e. Birê min. Jin nebe qet tişkî ji tune. Temaşevanên ja em vê heftê jî vî awayî digihîjin dawiya bernameya xwe. Weke ku we ji xwe di bernameya me de jî dît, me berê xwe da van gundên devera herêma Gimgimê û Kanî Reşê ku lê dixwazin projeya JES'ê çêbikin. Gundî bi tund, bi acizî, bi hêrs li hemberî, li dijî vê projeyê derdikevin û naxwazin. Ew dibêjin heta em can û mal û milkê xwe jî li serê bidin lê em naxwazin ev proje çêbibe û em ji warê xwe koçber bibin. Em jî bi vî awayî digihîjin dawiya bernameya xwe, heta bernameyeka din her şad û bextewar bimînin.